üzere Türkiye'deki hapishanelerde hem İmralı tecritine son verilmesi. Koordinasyona heremî ya çavderiya greva birçîbûnê ku ji di saziyê mafê mirovan û ji di komeleyên hukuknasan pêk tê. Li ser greva birçîbûnê ya li girtîgehên Tirkiye û Bakur li navenda komeleya mafê mirovan îhadê daxuyaniyekî belav kirin. Koordinasyon da zanîn ku li 120 girtîgehan bi hezaran girtiyên siyasî ji 100 rojî zêdetirin ku ji bo tecrîda ser Öcalan bê rakirin û binpêkirinên li girtîgehan bi dawî bibe ketine greva birçîbûnê. Tüm bu hakların sağlanması ve ihlallerin sonlandırılması için ji bo daxwazên girtiyan bê qebûl kirin û binpêkirinên li girtîgehan bê bidawî kirin, divê Wezareta Dadê, Wezareta Navxeyî, Wezareta Tenduristiyê, Komîsyona Lêkolîna Mafên Mirovan ya parlemen û hemû saziyên têkildar wezîfeyên xwe bînin cih. Ji bo kesên ketîne greva birçîbûnê jiyana xwe bidomînin, lazim e protokolên greva birçîbûnê û hemû pêdiviyên wan bê cîbicî kirin. Hevserokê Şaxa Enqereyê ya komeleya mafê mirovan îhadê Fatîn Kanat jî dide zanîn. Greva birçîbûnê derbasî qonaxekî hesas û metirsîdar dibe. Lê ji ber rojevên siyasî, ev mijar di siyaset û medyayê da zêde nayê behs kirin. Cezaevleri çok arka planda kalıyor. Mixabin di nava teşqeleya rojava siyasî de daxwazên girtiyan û grevên birçîbûnê zêde nayên rojevê. Lê îtiraf ji ber bi me tirsiye we diçim û ji sed rojî dibûhurim. Ji xeynî HDP û çend saziyên mafên mirovan kes naxe rojeva xwe. Bi vê koordinasyonê em dixwazin daxwazên wan bînin rojevê. Niha em amadehî dikin li gel rayderên Wezareta Dadê re hevdîtinan pêk bînin. Ji bo tecrîda li ser rêberê PKK Avdullah Öcalan bê rakirin û Öcalan bi malbat û parêzerên xwe re hevdîtinan pêk bîne. Berê jî çendîn car grevên birçîbûnê hatibûn li darxistin. Li gorî parêzerên Öcalan ji tebaxa 2019 û virva daxwaza dîtinê ya malbat û parêzeran bi Öcalan re ji aliyê Wezareta Dadê ve tê red kirin. Ömer Sönmez, Kürdistan 24, Ankara. Bu duruşun geliştirilmesiyle bağlantılı olduğuna inanıyoruz.